Leyla Oso ya 20 salî gava xwe ya yekem di pêkanîna xewna xwe de davêje û tevlî Komeleya Wênekeşên Sûriyê dibe. Beriya endamtiya wê di komelê de, wê bi rêka mobaylê xwe wêne dikişandin. Piştî perwerdê dikare bi rengekî pispor kar bike. Hêdî hêdî telefonê hedîs em bêjin derketin. Belişê min sûret girtin heya me ev dewra hat min dît elan kiribûn. Ez hatim tevlî wê bûm yanî rexbet an jî hedefa min jê ez xwe pêş bixim di mecalê teswîrê de. Di sala 2021an de yekemîn komeleya serbixwe yên wênekêşan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat damezrandin ku îro piştî sê salan ji karê xwe zêdetirî 340 endam di bin siya wê de kar dikin. Komele hindik projeyê wê hebûn. Komele bi xwebexş e. Di layên pêşengeha de perwerde, semînerên taybet di beşên fotograf de. Em her car car li bajara li misal li asta herêma Cezîrê be an li Reqa be li Minbicê be em pêşengeha vedikin. Ebbas Ebbas yek ji wênekêşên ciwan yên herî çalak e. Rojane li kolanên Qamişlo digere û wêneyan dikişîne. Ew weke hemû endamên komeleyê dixwaze bibe dengê qurbaniyan li herêmên Kurdên Sûriyê bi rêka wênekêşiyê. Rastî êm yanî hêviyê me di karê min de wek taybet yanî ez hîn bêhtir xwe pêş bixim di warê ragihandinê de, di warê wênekêşiya rojnamevanî de û ji bo komeleyê jî rastî yanî em hêvîne ku di rojê bê de hîn bêhtir yanî perwerda ji ciwanan re çêbikin, ciwanên ê ku hezkiriyê ê wênekêşiyê dikin. Komeleya Wênegirên Sûriyê ne tenê perwerdeyên pispor dide endamên xwe, her wiha pêşîngehên taybet bi endamê xwe saz dike û bi rêka têkiliyên wê yên baş bi dezgehên ragihandinê li herêmên Kurdên Sûriyê derfetên kar jî ji bo endamên xwe dabîn dike. Ew hêvî dikin ku ser asta Sûriyê xwe birêxistin bike, bi rêka wêneyan çîroka qurbaniyên şerê navxweyî li Sûriyê veguheze cîhanê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.